Ekrem Onen şirovekarê siyasî ji Moskowê dipirsim. Hêja Ekrem gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ez zêdetir li ser vê lûtkeya sê alî rawestim. Gelo pêkan e ku temam me fam kir ku Îran erê nade lê Rûsiyê erê bide Tirkiye ji bo encamdana vê operasyonê. Erê berdîla wê dê çi bît? Belê gelek spas her hebî. Rastî bi xwendî ez ji Mosko dişopînim çi çi Kreml çi Wezareta Derve çi hikûmet û çi jî parlamento wiha diyar bi yek dengî ji Tirkiyê re didin fehmkirin ku ev operasyon ew ê tu wê li Sûriye bêîstiqrariyê çêkê, ew ê li Sûriye tevliheviyê bi xwe re bîne û ev di zimanê dîplomasiyê jî de mena wê ew e ku em qebûl nakin Tirkî midaxele bike. Pirsa a ku Erdogan bi xwe israr dike ku tedexulî Sûrî bike, qenaeta min de cenabê te zanî siyaseta Erdoganî a derve yanî wek tradisyonel em bêjin ji xet ji siyaseta Tirkî a tradisyonel a derve ferqtir Erdogan bêtir tesîra siyaseta hundir li ser siyaseta wî derve heye. Nuha rewş li Tirkiye wek cenabê te jî zanê rewşa aborî gelekî xerab e. Nuha hilbijartinê ê Tirkî nêzîk dibe û Erdogan gelekî muhtac e ki karibe em bêjin tiştna bi dest bixe ki karibe raya giştî Tirkî bi alî xwe dibîne û ew jî tişta herî kari bike ev meseleyek em bêjin Meselê pirsa a millî ye, ewlekariya millî ye, mesela a ku dibêjin li ser welatê me xeter heye. Yanî ez dikarim bêjim heya derecakê dixwazî berê xelkê bide derve, nuqta di da dixwazî ji bo hilbijartina em bêjin wek haziriyekê ji xwe dike ku karibe destkeftiya bi dest bixe. Cenabê te dizane yanî Rûsya nek ji bo xatirê Kurda dibêje bira tedexul neke ya tedexul bike. Ne di berjewendiyê Rûsya de ye îro Tirkiye mudaxeleyî nav axa Rojava bike a nav axa Sûriyê bike. Ji bo wê jî wek beriya niha jî min got yanî Kremlî jî hikûmet jî Wezareta Derve jî giş bi yek dengî bi Tirkî didin fehmkirin dibêjin ev operasyon ew ê Tirkî bi xwe nîne. Heta cenabê te zan di warê praktîkî jî de doh doh hêzê Rûsî û ê Sûrî li Idlibê êrîşî Cebhetul Nusra û ev hêzê terorîst kirine. Ew bi xwe jî heya derecakê beriya civînê bi rojekê qenaetê min ew jî îşaretek bû da Tirkî ki Ew ê qebûl nekin ku Tirkî midaxeleyî Sûrî bike. Belê. Baş e. Ji xwe tu dizanî mesela Rûsya fayêla wan ji ber şerê Ukrayna ya tarî ye, ya reş e. Naxwazîtin rûyê xwe reştir bike li ser qada navdewletî erê bide te Tirkiye ji bo ku operasyonê dîsa li Sûriyê encam bide. Lê me dît ku Rûsyê li Cerablusê operasyon encam da, Heleb radest kir. Li Efrînê operasyon bi erêya Rûsya encam da, ji ji hêleke din yanî Heleb radest kir. Di vê navberê de Tirkiye çi heye radestî Rûsyê bike heta ku li Kobanê yan jî li Rojhelatê Furatê operasyonê encam bide? Qenaeta min di Tirkiye wek cenabê te jî behs kir nuha Rûsya yanî em dikarin bêjin xeyr mubaşir heger ne îlan kirî be jî şerekî sêyemîn ê cîhanê dimeşe di navbêna welatê Rojava û Rûsya de û bêguman Rûsya nuha muhtacî wek dibê hevkara ye muhtacî mutefîka ye ji bo wê jî bêguman ew di vê pirsê de bi taybetî di pirsa Sûrî jî de yanî ew ew nêzîkî Tirkiye an jî Îranê pragmatîk nêzîk dibe yanî Rûsya siyaseteke Pragmatîk dimeşîne di derbarê Tirkiyê de di pirsa Sûriyê jî de. Li vir divê em ji bîr nekin, pirs ne pirsa ki yanî hikûmet dixwaze an naxwaze, yanî qezda me Rûsya dixwaze an naxwaze. Rûsya ne di berjewendiyê wê de ye ki îro Tirkî mudaxilê heta ne Tirkî, qenaetê me ne di berjewendiyê Tirkî ji xwe Rûsya dixwaze Îran jî derkeve, Emerîkî jî derkevin û Tirkî jî derkeve. Li vir pirs ew e Yanî divê em lê binêrin wek global nek mesela Kurda tenê de. Di berjewendiyê Rûsya de ye an ne di berjewendiyê Rûsya de ye. Wek bi qandî ez fehm dikim, bi qandî ji Moskowa ez dişopînim wek no beriya nuha jî min got hemû aliyê berpirsê ê Rûsî, ê Kremlîn jî, ê hikûmetê jî, ê wezareta derve jî giş bi yek dengî li dijî vê operasyonê ne û didin fehmkirin ku em qebûl nakin ku Tirkî Lê em ji bîr nekin hêjaya onan. Ji bo wê ez ne bawerim Dîsa Rûsye mehkûmê Tirkiyê ye ji hêleke din. Dê çawa Tirkiye razî biket ku vê operasyonê encam nedet? Rast e Tirkiye yanî di vê rewşa ana de cenabê te zan meseleyek seha hewayî ji Rûsya re hatiye girêdan qutkirin ku Tirkiye jêr vekiriye û gelek tiştê dijî de yanî em meselê aborî de lê divê em ji bîr nekin yanî Tirkî. pir mihtacî Rûsyayê an Rûsya pir mihtacî Tirkiyê? Qenaetê min de heger em bidin ber hev, heger em bidin ber hev, Tirkiye gelekî bêhtir mihtacî Rûsyayê ye, gelekî bêhtir. Ji bo wê jî de yanî rast e rewşa rewşa Rûsya niha welatê Rojava re hinkî tevlihev û şer û pevçûn û li ser hev du ambargo datînin. Lê di eynî weqt jî de rewşa rewşa Tirkî jî yek jê ji alîkî di welatê Rojava re ne pir li hev e, cenabê te jî dizanî ke bi problem e bi NATO re, bi Yekîtiya Ewropayê re û ji alîkî din jî de cenabê te dizane rewşa Tirkî a aborî ne pir baş e, rewşa wê li herêmê rewşa jeopolîtîk tu zanî li ser hudûdê wan li Sûriyê şer heye, li Başûrê Kurdistanê her çiqas li hemberî Başûrê Kurdistanê siyaseteke nerm dimeşînin jî lê ne bi dilê wan ke li Başûrê Kurdistanê statûyek were ji Kurdan re heye. Ji alî Kîdnê re li bi Ermenistanê re ne li hev in, ji alî Kîdnê re bi Yunan re ne li hev in. Yanî Tirkî jî rewşa wê geleke zehmet e. Ew jî heger ji Rûsya ne bêtir, ez bawer dikim ji Rûsya bêtir, ew muhtacî Rûsya ye. Ji bo wê jî de ez ne bawer im îro ew bikaribin şerta li ser Rûsya ferz bikin. Ji bo wê de ez ne di wê baweriyê de me. Sê operasyonên pêştir bi erêya Rûsya bûne her çiqas yanî Amerîka li dijî wê jî derketiye. Operasyona çarem li qada giştî ya Tirkiyê dihête behskirin. Erdogan bi biryara vê operasyonê encam bide ji bo xatra qazanckirina kursiya desthilatê dîsa di hilbijartinan de. Eger ev operasyon tenê di metroyekê jî de be her çi dike ew ê bike ji bo encamdana vê operasyonê. Ev îsrara çima? Gelo tenê hilbijartin in yan jî meseleyekê din jî li pişt e? Qenaetê min na, cenabê te dizane yanî yanî mesela Erdogan heta em dikarin wir bêjin li Sûriye li Sûriye ji Rûsya bêtir bi Amerîka re yî problema Erdogan. Cenabê te dizane yanî em karin wir bêjin Erdogan rast e dixwaze em bêjin ji bo rayê rayê xelkê wir bigire ji bo hilbijartinek desthilatê bi dest bixe hilbijartinê pêşiya me de her ew hene lê gelek mişkulê ê Tirkî Bi Amerîkar heye, cenabê te zane, mişkulê wê Behra Spî yê, mişkulê wê Lîbya yê, mişkulê wê Yunan re yê û hebûna Amerîka li Rojavayê li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li aliyê Reqa û Dêra Zorê ew ji bo Tirkî Tirkî dihesibînî ji bo wan li ser ewlekariya wan xeterek xeteriyek mezin e. Ji bo wê jî Tirkî qenaetê min de Tirkî heger operasyonek hebe ez wer dihesibînim. Ji ber ku cenabê te zane Rûsya di esaretê de dibê dibê her ew mintîqê ke di bin di bin kontrola Amerîka de ye yanî mintîqa Reqa û Dêra Zorê. Amerîkî jî esaretê de Erdogan dibê her mintîqa Minbîç û Til Rifet û û mintîqa Kobanê Ê dawiya dawî dê çê bibe ev operasyonan e bi kurtasî. Lê qenaetek min were ye. Qenaetek min were ye ez dikarim sekî were bêjim. Ji alî li Til Rifet û Minbîç û Kobanê ez ne bawer im çê bibe lê lê dikare li mintîqê ê Dêra Zorê û û û Reqa çê bê ji bo çi? Cenabê te zane civîna dawî a Erdogan û Biden ki li ki civîna NATO civîn kirin û li ser mesela endamtiya Swêd û NATO ki eşareta kes Tirkî jî qebûl kir qenaetek min were ye tu Emerîka hinek tawîz dan Tirkî Emerîka. Yanî Biden, em were bêjin Biden. Lê wiha diyar e piştî ku Biden vegeriya Amerîka, cenabê te jî zane gelek dengê cuda ji Amerîka tê ku bil'ekis dibêjin em qebûl nakin, em ê em ê ambargoya ser Tirkî dewam bikin, em ê ev şansine nafiroşin Tirkî. Yanî ew ji me re didin rêdan, ew ji me re didin rêdan. Yanî Biden soz dabe Erdogan jî diyar e Pentagon û û Wezareta Derve diyar e ne bi dilê wan bûye û niha jî dengê were derdikevin ku wê cenabê te jî zane beriya çend roja kongeres Kongres biryar biryar dan gotin ki em ev şanze nadin Tirkî û şert û şirûtê xwe danî ji bo Tirkî. Ew ji me didin rêdan ki heger çiqas Biden esaret dabin jî li vir li vir çi ye? Li vir ez dikarim wer bêjim. Yanî wê çiqas ew ew tawîzê ki Biden dabê Erdogan di mesela Rojavayê Kurdistanê de ji bo endamtiya Swêd û NATO çiqas ew ê Pentagon û Wezareta Derve qebûl bike ew jî cihê pirsê ye. Yanî li vir li vir ez ez hinkî ne bawer im ku Tirkiye karibe niha mudaxeleyî Sûrî bi tevayî bike, qenaetek min were ye. Lê heger hebe jî wek min got ew ê li mintîqa Reqa û Dêra Zorê be, ne wê li mintîqê Til Rifeat û Minbîc be. Baş e. Tu dibêjî dîsa wê operasyonê encam bide lê ne li Til Rifeat û Minbic an ku bakurê rojhelatê Sûriyê belkî li Dêra Zorê be, belkî li wan navçeya bê yên ku Rûsiyê lê ye bi vî awayî ku Tirkiye Ew daxwazên ji Amerîkayê kirîn hinek ji wan cêbecê bike. Hêja Ekrem Unen şirovekarê siyasî ji meydana Sora Moskoyê tu her hewî.